Neda çendîn destevaje beramber xelk û beşek ji hêzên siyasiyên Herêma Kurdistanê bikar hîna û em hemî wan axaftinan red dikîn. Ewên ew lê dijî rawistiyaye pêk hatine ji daxwaziyên xelkî bo qîta zarokên wan û jiyaneka bi keramet di herêmê de. Em li bizava Goran bi pêdivî dizanîn van rastiyan bo raya giştî nîşan bideyn. Êkrêziya niştîmanî û parastina destkeftên xelkê xweragirê Kurdistanê beşek bûn ji armancên serekiyên bizava Goran ji roja dirûstbûnê ve heta ku nûke. Ev êkrêziye jî bi serwerbûna yasayê û bi niştîmanîkirina saziyên Herêma Kurdistanê û dûrketin ji berjewendiyên hizbî û takesî tên bidestxistin. Destgirtin bi postê Serokatiya Herêma Kurdistanê bi binpêkirina yasayê û dûrketin ji komdengiya aliyên siyasî êkrêziya niştîmanî di Kurdistanê de têk da. Têkdana êkrêziya niştîmanî û kudeta bi ser şer'iyetê de bi hêzên çekdar tê kirin û hemî dinya jî şahidê wê yekê ye ku çawa hêzeka çekdar ya hizbî rêgirî li serokê parlemanê girt û kudeta bi ser bilindtirîn desthilata yasadananê û çavdêriyê di vê herêmê de kir. Welatiyên Kurdistanê bizava Goran ji xem û azarên hewa pêk hatiye û neşê di gel daxwaziyên hewa nebit û wekû desthilatdarên bêpak li koşk û avahiyên xwe sehkene hewe, bi deng û azar û xemên welatiyan nehêt. Ew Parlemana Kurdistanê û saziyên din îflîj dikin û bi dahata vê herêmê xwe têr û we birsî dikin û şer li ser pare û postan li Bexda dikin. Lê demekê de nûnerên hewe li civata nûnerên Iraqê bi deng daxwaziyên hewe dihêt û hewla dabînkirina mûçê didet. Ew vê karê bi xiyanet bi nav dikin. Em piştevanê daxwaziyên mamosta û mûçexor û wê şêwaza medeniya nîşandana razîbûnan bilind dinirxînîn. Nek wek wan bi sivikatiyê ve bi helparkê bi nav bikîn. Serbexweyî û mafê çarenivîsê li cem bizava Goran mafekê seretayê xelkê Kurdistanê ye. Lê cudahiya me digel ewên vê pirsê bi muzayede û jibîrkirina arîşeyên xelkî bikar dihînin ew e ku me gotiye û dibêjine ve ku pêdiviye bi kiryar kar bibite kirin nek bi tinê dirûşm bin û pêdiviyên vê pirsa giring bêne piştguhxistin. Di dumahê de pêdiviye bêjîn ew em nebûyn bi biryareka hizbî ji Şingalê û navçeyên Kurdistaniyên din birevîn û sedan Kurdên Êzidî bi şehîd bideyn û sedema bidestvedana hezaran jin û zarokan bibîn. Di şerê ripirîbûna DAIŞ de deyan û sedan pêşmerge û xwebexiş şehîd û birîndar bûn ku çalakvan û piştevanên bizava Goran bûn. Bizava Goran, 17 11 2016.